Em xeberdanên xwe yên li ser Peymana Stenbolê berdewam dikin. Lewra ev peymana hanê di civakê de dibe sedema xirabûnê, hilweşandinê. Piştî vê peyman derket û şûn de temaşevanên hêja li ser pîrekan çar qat şîdet zêde bû. Divê pêşî çawa li şîdeta ku li pîrekan tên kirin bên girtin. Cureyên her şîdetê di civakê de dibe sedema birîn û janê. Baş e ji bo şîdet bi dawî bibe divê çi bê kirin? Çareserî, zext û zordariyên derve û ejnebiyan yan jî nirx, bîr û baweriyê me ne. Alema Xerbê bi zext û zorê Peymana Stenbolê bi Tirkiyeyê da îmzekirin. Qaşo bi vê yekê jî xwestin pêşiyê li şîdeta ku li ser pîreka tê kirin. Lê dane û îstatîstîk bi me dide xuyakirin. Ev peyman li kîjan welata tê tatbîqkirin? Li van deran şîdeta li ser pîrekan zêde bûye. Saziya malbatê darbeyek mezin girtiye û bûyî xirabûna malbatê. Rastiyek heye ku bi peymana Stenbolê ya çavkaniya wê ji Ewropayê tê, şîdet qat bi qat di civakê de zêde bû. Beriya peymanê di sala 2008 de 80 pîrek hatibûn qetilkirin. Piştî sala 2011 yanî piştî îmzekirina vê peymanê 300% cinayet zêde bûn. Di sala 2011 de 121 pîrek, di sala 2012 de 210 pîrek hatin qetilkirin. Wexta peyman wek bi heraretî di sala 2013 de hat tatbîqkirin heta sala 2019 cinayet her tim zêde bûn. Di sala 2013 de 237, di sala 2014 de 294, di sala 2015 de 303, di sala 2016 de 328, di sala 2017 de 409, di sala 2018 de 440 û di sala 2019 de jî 474 pîrek hatin kuştin. Li gor sosyolojiya sûca dibe sedema vê yekê bê lêkolînkirin û mucadele li dijî van sûcan bê kirin. Lê mixabîn li ser sebebên şîdetê nayê sekinandin û rexne nayê kirin. Naxwazin li ser vexwarina araqiyê di civakê de dibe sedema kîjan bûyeran bên sekinandin. Naxwazin çima şîdet li ser pîrekan tên kirin bê lêkolînkirin. Heqîqet û rastî ev e ku çareseriya hemû pirsgirêkên civakî dibe çareserî ji hilweşandina manevî û xirabûna ehlaqê re bê dîtin. Alim û rûsîpiyê civakê dibêjin bîlxasa dibe civak li gor bîr û baweriyê bê înşakirin. Ger li gor adet û kevneşopiyê civak bê înşakirin û avakirin, wê ev hemû pirsgirêkan ji holê bê rakirin.